Bi îstatîstîkan Rojava û Hinêndin nivîs Cemîl Oğuz. Werin bi îstatîstîkan em li Rojava binêrin, lê berî wê çend gotin. Li Rojavaya Kurdan dengê zimanê Kurdî bi xurtî bilind dibe. Li vê derê ku niha sedî notê Kurdan jê hez dike, dil dide, hêvî pêvek girê daye û dixwaze bigîje miraza xwe. Erê li wê derê li dibistana serdema perwerdehiyê ji bo 2025-26 dest pê kir. Çawa dest pê kir? Bi xwendina Sûrûda Eyraqîbê. Kengê dest pê kir? Çardeyê Rezbera 2025 roja yekşemê. Çima yekşem? Ji ber ku li wir hefte wisa dest pê dike, li başûr jî bi wî awayî ye. Baş e, li ev rojava û bajarên dibin rêveberiya xweser de ne, çend dibistan hene, çend xwendekar hene, çi qas pirtûk ji bo dibistana hatine çap kirin û mirov dikare van îstatîstîkan û welatên din çawa bide berhev. De kerem kin em bi hev re bidin berhev. Hejmara xwendekaran, hejmara Qibrisa Tirkan. Îsal 713,554 xwendekarî li Bakur û Rojhilata Sûriyeyê ku dibin rêveberiya xweser de ye dest bi xwendinê kirin. Nüfusa Qibrisa Tirkan ku dewleta Tirkiye ji bo vê derê serxwebûnê daxwaz dike 382,000 e. Yani tamamê Qibrisa Tirkan ancak nîvê xwendekarên ku li vir Dersê dibînin ne. Nüfusa Lüksemburgê 600,000 e. Ya Gravên Solomon 728,000 e. Nüfusa Karadağê 617,000 e. Ku Karadağ endamê Yekîtiya Ewropayê ye. Lê ev Yekîtiya Ewropayê ji bo Rojava tiştek nake, hin gavên piçûk ên hin welatan netêde. Mamoste û welatên biqasî vê hejmarê 35,513 mamoste li dibistanên rêveberiya xweser dersê didin. Nüfusa Cebelî Tarixê 32,000 e. Tîma futbolê ya neteweyî ya Cebelî Tarix heye, statûya wê heye ku bi vê beşdarî maçên Kupaya Cîhanê dibe. Lê Rojava nikare beşdarî civîne Kupaya Cîhanê jî bibe. Xalek din gelek Spanyolî tên vê giravê yanî Cebelî Tarixê û dixebitin. Loma jî Spanya dixwaze Cebelî Tarix jî bikeve nav peymana Schengenê. Lê Spanyayê ji bilî Katalonyayê kesî ji bo Rojava tiştek nekiriye, Katalonya ji xwe ne Spanyol e, gelekî cuda ye. Dibin rayeya rêveberiya xweser de 3,647 dibistan hene. Hemû nüfusa giravên Falklandê 3,800 kes e. 4 milyon pirtûk û welatên 4 milyon tunene. Ji bo serdema dibistanê 4 milyon heb pirtûk çapkirine. Ev hejmar ji hemû welatên Hırvatistanê ku 3 milyon û 871 kese zêdetir e. Serjimariya Gürcistanê 3 milyon û 700 e. A Uruguay 3 milyon û 554,000 e. Nüfusa Ermenistanê 2 milyon û 981,000 e. Serokê Ermenistanê hê meha borî li koşka spî mêvanê Serok Dewletê Deyadê Donald Trumpû. Filîstîna ku di serî de Tirkiye gelek welat dixwazin wekî dewleteke serbixwe bênasîn ji 5 milyon û 400,000 kesî pêk tê. Yani Filîstîn hemû biçek ji vê hejmara pirtûkên ku rêveberiya xweser îsal çap kirine zêdetir e. Li vê herêmê hemû pêkhate bi zimanê xwe dersê dibînin. Ders bi 3 zimanên sereketê dayîn: Kurdî, Erebî û Suryanî. Ev îstatîstîk besin.
Dünyaya ku di nav de welatên nüfusê wan bi hezaran e, erê bi hezaran yani bi qasî bajarokek Qamişloyê jî tune ne, erê ew welat bawayekî fermî têne nasîn. Li netewên yekbûyî 193 welatên endam hene. Mînak Danimarka nüfusa wê 5 milyon û 977 hezar e. Nüfusa Rêveberiya Xweser jî bi qasî Danimarkayê ye, lê ev der ne ji aliyê netewên yekbûyî ne jî ji aliyê Danimarkayê ve hatiye nasîn. Mixaben rewş bi vî awa ye. Ew qas gel, ew qas ket, lê li aliyê din statuya ku li dinyayê hê jî nayê nasîn. Em îstatîstîkan welatên heyî û rewşa Rêveberiya Xweser deynin aliyekî, em gotara xwe bi gotina hevseroka desteya perwerde û fêrkirinê ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk Semîra Hec Elî temam bikin. Ew li ser perwerdeya îsal wisa dibêje. Îsal dê beşa duyemîn a materyalên serrastkirî ku balê dikişînin ser pêşxistina ramana rexnegir, perwerdehiya sivîl, zanist û ziman wirindayîn. Mafê her zarokekî heye ku bi zimanê xwe yê dayîkê fêr bibe.